Çîrokên klasîk ên cîhanê. Keça Kumsor. Hebû carek ji caran, xêr û xweşî bibarin li haziri guhdaran. Dibêjin li gundekî dûr keçeke biçûk hebû. Ew wisa şîrîn û delal bû ku her kesî pir jê hez dikir. Lê hezkirina dapîra wê ji her kesî cudatir bû. Dapîrê ji bo ku kêfa keçikê bîne, car caran diyariyek didayê. Carekê dapîra wê pelerîneke sor diyarî keçika biçûk kir. Tabî kumê pelerînê jî hebû. Kêfa keçikê wisa jê re hat ku her cara ku derdiket derve pelerîna xwe li xwe dikir û kumik jî dida serê xwe. Ha ji ber wê yekê êdî jê re digotin keça kumsor. Rojekê diya keça kumsor got, Keça min, dapîra te nexweş e. Min serikek fêkî, kulor û şûşeyek şerbet amade kiriye. Wan ji dapîra xwe re bibe şîrîna min. Lê divê tu qet li ciyekî nesekinî, ji riya rast dernekevî û raste rast herî mala dapîrê. Keça Kumsor soz da diya xwe ku ew ê raste rast here mala dapîrê û selik girt û ber bi mala pîrka xwe ve meşiya. Kêfa keçikê pir hatibû çimkî ew ê hem biçûya cem dapîra xwe ya delal, hem jî di nav daristanê de hevalên xwe yên kîvroşk û simbolek bidîtana. Lê dema keça kumsor ket nav daristanê, dît ku hevalên wê yên kîvroşk û simbolek tirsiyane. Çimkî gurek hatibû ketibû nav daristanê. Dema ku gur dît wa keça kumsor ji wî alî ve tê, av ji devê wî hat. Lê belê ji ber ku nêçîrvan hatibûn daristanê, gur ji tirsa wan nekarî here keçikê bi carekê daqurtîne. Îca wî xwe hinek şîrîn kir û bi keçikê re ket nav xeberdanê. Lê mixabin keça kumsor nizanibû ku gur heywanekî bi talûke ye. Gur ji keça kumsor re got, Tu bi ku ve diçî keça delal? Keçikê got, Dapîra min nexweş e. Diya min jê re xwarin û şerbet amade kiriye ez ê jê re bibim. Dapîra te li ku ye? Ew hal li wê aliyê daristanê di holika xwe de dijî. Hmm, îro ji min re ziyafeteke xweş dixuye. Lê divê pêşî ez herim pîrê hal bikim, piştre jî vê ciwanikê. Îca gur ji keçikê re got, Keça kumsor, ka li van kulîlkên xweşik binêre. Tu ji bo dapîra xwe ji van kulîlkan berhev bike. Ez ê jî beriya te herim binêrim ka dapîra te çawa ye. Gur bi lez û bez kete rê û ber bi mala dapîrê ve baz da. Keça kumsor jî soza ku dabû diya xwe ji bîr kir û demeke dirêj yek ji vê yek ji wê ji wan kulîlkên xweşik berhev kirin. Gur jî çû çû û gihîşt ber mala pîrê û li derê xist got, Teq teq! Pîrê got, Ev kî ye? Gur dengê xwe guhert bi zarê keça kumsor kir û got, Ez im pîrê, ez keça kumsor. Min ji te re xwarin û şerbet aniye. Pîrê got, Min derî mifte nekiriye, dikarî werî hundir. Gur derî vekir, xwe avêt ser pîrê û ew bi carekê da qurtand. Piştre kincên pîrê li xwe kirin, ket nav nivîna wê û li benda keça kumsor ma. Keça Kumsor piştî ku kulîlk berhev kirin, dît ku êdî dibe dereng, hingê berê xwe da mala dapîrê. Dema ku ew gihîşt malê, li ber derî sekinî û li derî da. Teq teq! Gur dîsa dengê xwe guhert, vê carê bi zarê pîrê kir û got, Ew kî ye? Ez im dapîra delal keça kumsor. Min ji te re xwarin û vexwarin aniye. Were hundir keça min kilîd vekiriye. Keça kumsor ket hundir, li pîrika xwe nehêrt û dît ku pîrê pir ecêb dixuye. Gur dengê xwe guhert, dîsa bi zarê pîrê kir û got. Tu bi xêr hatî keça min. Min çiqas bêriya te kiriye. Ka were cem dapîra xwe ez qurban. Keça kumsor selik danî aliyekî, kulîlk jî danîn ser maseyê û çû cem pîrê. Dema keça kumsor çû cem pîrê, zêdetir şaş ma û jê pirsî. Pîrê, guhên te çiqas mezin in? Ji bo ku te baştir bibihîzim. Ka lê çavên te çiqas mezin in? Ji bo ku te baştir bibînim. Wî pîrê, pozê te çiqas mezin e? Ji bo ku te baştir bêhn bikim. Pîrê, destên te çiqas mezin in? Ji bo ku te baştir hembêz bikim. Îca pîrê, devê te çiqas ecêb û mezin e. Ji bo ku te bi hêsanî bixwim. Û gur bi carekê ji nav nivînan derket û xwe avêt ser keça kumsor û ew bi carekê da qurtand. Gur zikê xwe têr kir û di nav ciyê pîrê de di xew re çû. Wî wisa pir xwaribû ku êdî pife pif û xire xir pê ket. Tam di wê demê de bi tesadufî nêçîrvanek di ber mala pîrê re derbas bû. Wî ji xwe re got, Hela hela, ev pîrê çiqas xirexir dike îro? Ka binêrim pêdiviya wê bi tiştekî heye an na? Nêçîrvan ket hundir û dît ku way gurek di nav nivîna pîrê de razaye. Wî dîsa ji xwe re got, Heye tune ye vî gurê pîs dapîra delal daqurtandiye. Ka ez zikê wî vekim û dapîrê jê derxim. Nêçîrvan zikê gur qelaşt û dît ku keça kumsor û pîrê her du jî tê de ne. Wî pêşî keça kumsor, piştre jî dapîr ji zikê gur derxist. Dema ku keça kumsor derket derve, got, Oy! Zikê gur çiqas tarî bû ez pir tirsiyam. Gur ketibû xeweke wisa giran ku haya wî ji tu tiştî çênebû. Nêçîrvan keça kumsor şand derve da ku kevirên mezin bîne. Keça kumsor ji derve kevirên mezin anîn û nêçîrvan ew kevir xistin zikê gur. Dapîrê jî zikê gur dirût û gur ji nişka ve ji xew şiyar bû û xwest ji wir bireve. Lê kevir wisa giran bûn ku gur nikaribû bazde. Wî jî zikê xwe girt bi ufe uf û pife pif di riya xwe de meşiya çû. Nêçîrvan, keça kumsor û dapîra wê jî li dû gur keniyan. Dawiyê keça kumsor fikirî û ji xwe re got, Ez ê êdî tu caran ji riya rast dernekevim û bi yadiya xwe bikim. Çîroka me qediya, xêr û xweşî li hazir û guhdaran bariya.